تماشاوانên hêja serokê giştî Hüdaparê Muhterem İshak Sağlam rojeva derve nirxand. Di rojeva derve ya Sağlam de zêdebûna dijminantiya İslamê ya li Ewropayê û beyanata qaşo Konseya Alimên bi qedem yên rejima Suudî hebû. Asırlardan beri Avrupa'nın temel stratejisi olan İslam düşmanlığı Serokê giştî Hüdaparê İshak Sağlam der heqê rojeva derve de beyanên mühim da. Kutsallarına hakaret eden fotoğrafları Müslüman çocuklar Sağlam di beyana xwe de îfade kir. Li Ewropayê bi plan dijminatiya bi İslamê re belav dibe. Her ku diçe wek bi plan êrîş li camiyan û saziyên İslamî dibe. Sağlam di beyana xwe de wiha îfade kir. Gav bi gav dijminatiya İslamê li Ewropayê tê zêdekirin. Her roj wek bi plan û sîstematîk êrîşên fiîlî li camî û saziyên İslamê tên kirin. Li ev êrîşan ji terev îdaravanên Ewropayê ve wek êrîşên ferdî tê qebûl kirin. Bi vê awayê jî aliyên rêxistinê tê veşartin. Li Ewropayê qaşo li dijî terorê sazkirina Enstitûya Îmana car di bi medidin nîşandan ku Ewropa İslamê dixwaze. Sağlam di berdewamiya beyana xwe de îfade kir. Şiddet û nefreta li dijî Müslümanan wek bî polîtîkek dewletê û wiha li beyana xwe zêde kir. Kanûn van fîl û tevgeran wek sûç qebûl dike. Lê mixabî nayên min çavkirin jî. Lê zarokên 10 salî li Fransayê ji ber hinek karîkatoran bi hêsanî bin çav dikin. Divê li Fransayê bîza rayadarên dewletê derheqê teror û nefretê de bên perwerde kirin. Lewra vê welatê nefret û şiddeta li dijî Müslümanan dikin wek polîtîkaya dewletê. Sağlam dest nîşan kir li dijî van êrîşan divê herkes bar bidin ser millê xwe û li dijî qawmiyetperestî û nîjatperestiyê divê alema İslamê têkevin nav tevgerekê û çareseriyê bibînin. Sağlam wiha pêdeçû. Di serî de li Almanyayê li hemû Ewropayê êrîş li camiyan tên rastkirin. Divê alema İslamê ji bo çareseriyakê têkevin nav tevgerekê. Li dijî îdareyên faşîst helwest û tevgerek hevpar bistînin. Ji bo vê yekê jî divê bar bidin ser millê xwe. Yan jî wê li dijî Müslümanan Ewropayê wê êrîş û haqaret li ser fikr û ramanên Müslümanan û li ser azadiya wan her ku biçe wê zêde bi. Weka tê zanîn qaşo Konseya Alimên bi qedemên rejima Suud qirar girtibû û hatibû gotin teşkîlata birayên Müslümanan terorîst e. Serokê giştiyê Hüdaparê li ser vê qerarê jî sekinî. Sağlam dest nîşan kir divê alim rê bide ber ümmetê. Lê ev kesan xwe bi dijminên İslamê şêrîn didin nîşandan. Ev rew jî tiştekî bi jan û elemê. Sağlam wiha îfade kir. Divê alimên İslamê pirsgirêkên ümmetê çareser bikin. Wezîfeya aliman ne ev e ku li dijî van teşkîlatên ku ji bo îzzeta ümmetê mücadeleyê didin bibin. Ji van hereketan weka îxwan, Hamas û ên din bi salan li dijî küfrê mücadeleyê didin. Wezîfeya aliman ne ev e ku ji van hereket û teşkîlatan re bibêjin terorîst. Wezîfeya aliman ev e ku li dijî emperyalîstan bisekinin û ji bo axên İslamê ji bin îşgalê derbixînin mücadeleyê bidin. Wezîfeya aliman ev e ku îhtilafên ümmetê çareser bikin û dawî li şerê nav Müslümanan bînin. Ji bo yekîtiya ümmetê bixebitin.